Van hêja bultena saet şeşê êvarê ez ji we re pêşkêş kim û bi vê nûçeyê min dest bi bultena xwe bikin. Li navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê duh termê welatiyekî serjêkirî li nava kolanan de hate dîtin. Li gor agahiyên berdestê arkê ketine ku welatiyan termê ciwanekî li kolanên Efrînê yên kevn nêzîkî taxa Zêdiyê bi şêweyekî serjêkirî dîtin. Jêderên xwecihê dane zanîn ku ta niha nasnameya wî nehatiye naskirin lê bi tenê regeza wî ereb e û ta niha nehatiye eşkerekirin ku ji çekdaran e yan jî ji erebên derbider e. Em ê her li Efrînê bimînin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand ku welatiyekî Kurd ji qehra desteserkirina mala wî ji aliyê çekdaran ve şehîd bû. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de da zanîn ku welatiyê bi navê Rifat Yasîn Xelîl ji gundê Berava ji ber desteserkirina mala wî ji aliyê çekdarên Sultan Murad ve ji qehra re jiyana xwe ji dest da. Heman ji derê tekez kir ku tevî hewlên berdewam ji bo vegerandina mala xwe re lê bê sûd bû. Ji ber ku çekdarên desteser kirine kesên nêzîkî Wezîrê Berevaniyê Lîwa Selîm Îdrîs bûn. Rêxistinê tekez kir ku ji ber desteserkirinê welatiyê bi temen yê navborî xaniyeke bi kirê ji xwe re girtibû lewma bû sedema jiyan ji destdana wî. Li gundewarê Helebê topbaraneke du alî di navbera hêzên Tirkiye û Qesedê de hate encamdan. Ji derna xwecihê Sûrî belav kirin ku îro serê sibehê Qesedê bi mûşekan hejmarek devera li bajarê Ezazê û derdora bajarokê Mari'ê li bakurê gundewarê Helebê ku li jêr kontrola hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ne, topbaran kirin, bê ku ziyanên canî werin naskirin. Jêderan her wiha serbar kirin ku hêzên Tirkiyê ji aliyê xwe ve û grûpên çekdar baragehên Qesedê li Mer'enaz û Eyn Deqna û Til Rifetê li bakurê Helebê kirine armanc. Lê ta niha jî encamên topbarana her du aliyan nehatine naskirin. Li gundekî devera aliyan li Rojavayê Kurdistanê hatina lehiyekê ji aliyê Bakurê Kurdistanê ve bi ser de pira gund hate rûxandin û metirsî ji egera rûxandina bendavekê jî dirust bû. Jêderên xwecihî ji Arkê re ragihandin ku duh roja şemiyê lehiyeke tund ji aliyê Bakurê Kurdistanê bi ser çemê gundê Kêşikê yê devera Aliyan ya ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê de hat û ji ber bihêzbûna xwe pira gund li ber xwe de bir. Jêderê serbar kir ku di dema di encama wê yekê de bendava 40 Axa jî ji avê tijî bû û metirsî ji rûxandina bendavê li cem welatiyan dirust bû. Li gor heman jêderan, li Mizgefta Kêşikê ji ber metirsiya rûxandina bendavê bangên agahdarî û hişyarkirinê hatin kirin. Qedexekirina hatin û çûnê li Rojavayê Kurdistanê kete roja xwe ya heftan de. Ew jî wekû rêkar li dijî berbelavbûna vîrusa korona. Li rêkefta 23 vê mehê biryara qedexekirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê hate ragihandin û ji wê demê ve heta weke niha xelk pabendiyê bi rênmayên tenduristiyê dikin. Lê kêşeya herî sereke ku nirxê kelûpelan giran bûye. Her wiha wekû jêderan yên xwecihî dibêjin ku car caran astengî li pêşiya haletên hewarçûnê yên tenduristiyê dirust dibin û qedexekirina hatin û çûnê hevdemê ku gelekî baş e û bi sûd e lê di heman demê de bargiranî jî li ser hejaran dirust kiriye. Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem nûçegihanên me. Di destpêkê de ez ê herim Dêrikê li cem nûçegihanê me Ehmed Sofî da ku em bizanibin qedexeya hatûçûyê li Dêrikê di roja heftan de çawa birêve diçe. Lê beriya ku em behsa wê yekê bikin dixwazin Ehmed eger tu dengê min dikî dembaş tu ji me re behsa wê yekê bikî ziyanên pira kêşikê çi bûn? Duh wek em zanin hate rûxandin. Ziyanên ku hatine nivîsandin, hatine tomarkirin çi bûn? Belê dem baş. Ziyanên pira kêşikê bi rastî pira kêşikê ji xwe dûrî devera Dêrikê ye û gihandin jî li ser pira kêşikê ji bo em zanibin ka bi çi rengî bibe Hinekî zehmet e lê bi tevahî gor peywendiyên ku bi wan ciha re hatine kirin, berî niha jî pirakê şikê dîsa di egera lehîkî de têk çûbû, xirab bûbû. Ew dera ku hatî çaksazkirin ji ber ne bi rengekî sîstemî, bi rengekî baş hatibû çêkirin û egera barîna baranên Rengê lehiya ye li devera me, devera Dêrikê her wiha devera Aliya. Ew dera ku berî niha xirab bû dîsa ew der ber xwe bir û rê di navbera wa gundên Kêşikê û her wiha bajarê Girkêlekê de hatiye birîn. Baş e. Ew ku bûyîn ez dixwazim bêjim ev bendavên devera me yanî çê bendava heger Başotê bê, Borzê bê ya Çelexe bê ya gundê Girê Vira bê ev bendav hemû hê di salên heştiya de hatine avakirin û ti çaksazî li ser va bendava nehatiye kirin. Dema ku bi vî rengî av, baran, xurtayî tê, ev ev bendavên henê hemû dikevin metirsînê de û gundê li pêşiya wan bendava jî dikevin metirsînê de. Lê bi giştî niha em behsa ziyanên heger canî bin, heger madî bin heta niha nehate nivîsandin di egera va baranê ku hatî de. Baş e. Ehmed, li herêma Dêrikê bi giştî Çi navenda bajêr be, çi derdora wê be, qedexekirina hatin û çûnê çawa birêve diçe, xelk heta çi astekê, heta çi qonaxê pabendiyê bi wan biryaran dikin û bi bi biryarên rênima û xweparastinê? Rastî eva yanî qedexa hatinûçûnê dikeve roja xwe ya hefta de li seranserê Rojavayê Kurdistanê. Milet pabendî va rênmaya, pabendî vê qedexa qedexa hatinûçûnê dibe ji ber parastina xwe bi xwe yanî hemû erkanên ragihandinê çi erebî bin çi yê kurdî bin Her wiha di nêv wa de ark ku dibin sembola di mala xwe de bimîne, xelk pabendiyê bi wê wê sembolê dikin, bi wê gotinê dikin ku di mala xwe de bimînin. Ji ber parastina herî sereke ji vê nexweşiya henê, ji vê belaya ku li ser navçeyê deverê tev de hatî û her wiha li ser dinyayê tev de hatî, Ya gava yekê ku xelk li mala xwe de bimînin xwe biparêzin. Ji ber ew navendên çareserkirinê di Rojavayê Kurdistanê de her wiha li tevayî Sûrî de ne di astê pêtivî de ne. Heger hat û xwedê nekirî ev bela henê li Sûrî bela bibe yê bi rastî bibe belakî gelkî mezin di Sûrî de belkî ji ev şerê ku 10 sal e di Sûrî re derbas bê meztir be. Em karin bi tevayî bêjin xelk li Dêrikê û gundê dorûbera Dêrikê pabendî vê biryara qedexa qedexbûna hatinûçûnê dibin. Baş e Ehmed eger em behsa bazaran bikin bêguman hin dukan, markêt, tiştên pêdiviyên rojane vekirî ne. Nirxên kelûpelan li nava bazaran çawa ye îstîxlal hatiye kirin ya na yan nirx wekî xwe mane? Ew jî em karin bêjin ji xwe ew bazar û nirxê kelûpela bêhtir bi nirxê dolar ve girêdayî ye lê her wiha bandora ev qedexebûna çûnûhatinê jî lê bûye yanî em karin bêjin maden jê. Berz bûne, bilind bûne, ma Tirkiyê ketine yanî bihayê wan jî jê ketine. Em karin yanî bêjin wek bacanê sor berî vê qedexebûnê bi 500 wereqat hatin kirîn. Niha îro li bazara Girkê Legê yan li bazara Dêrikê bi 650 wereqa bûn. Berî niha leymûn Tevî ku leymûn di çend rojên pêşî de berî ev qedexebûna çûn û hatinê giha 3000 wereqê sûrî û berî wê bi hezar wereqa bû niha bûye bi 1800 wereqa. Zeyta çar kîlo 5000 e wek xwe maye ev zeyt. Patata berî niha bi 450 500 a bû îro bi 600 wereqa Dihatine firotin. Her wiha bacanê reş bi 900 wereqa. Em dikarin bêjin berî niha ferûc ji ber belkî mezreeyê wa li deverê hene ew bizava çûn û birin û kirîn û firotina wa hinkî zehmet e. Berî niha bi 1800 wereqa an 1850 wereqa îro li bazara Girkêlekê bi 1400 wereqa bûn kêza ferûc. Yanî 400 wereqa jê ketibû. Bi vî rengî ne nirxên pêdiviyên sereke li bazara hin erzan in hin giran dibin. Belê. Gelek spas nûçegihanê me ji Dêrikê Ehmed Sofî. Ji Dêrikê em ê berê xwe bidin Qamişlo da ku em bizanibin li wê derê çawa rewş bi rê ve diçe. Sebrî Fexrî nûçegihanê me li gel me ye. Dem baş Sebrî. Me dît ku Ehmed got ku li wê derê tevî ku xelk pabend e bi rênmayan lê hinekî kelûpel giran bûne. Rewş li Qamişlo çi ye? Rewşa Qamişlo îro roja şeşan ji vê biryara qedexekirina çûn û hatinê bû. Bi tevahî heta radeyekê baş pabendbûna xelkê heye bi vê biryarê. Lê bêtir danê sibeha hinekî em dikarin bêjin çûn û hatin çêdibe, xelk ji malê xwe derdikevin ji bo dabîn bikin tiştê ji war pêwîst ji wek xwarin, tiştên rojane wek nan. Ew hinekî danê sibeha tevger tê xuyakirin bêtir di nava taxan de lê bazara sereke ya bajarê Qamişlo ew bi carekê hatiye girtin ji roja pêşî de ew bazar nehatiye vekirin çûn û hatin lê rawestiyayê bi carekê. Lê li nava taxan û ew dikanên ku li derdoran hene ew vekirîne xelk diçin kelûpelên ê xwe yê rojane ji xwe re dabîn dikin. Îro danê sibehê gelek dewrî jî pir bûbûn li nava taxan digeriyan welatî digirtin ji war digotin çima hûn derdikevin hûn pabendî vê biryarê nabin. Hinekî îro em dikarin bêjin bêtir xelk li malê xwe mabûn lê heta radeyekê danê sibehê pabendbûn hinekî kêmtir e ji piştî nîvro. Belê. Gelek spas li ser agahiyên te Sebrî Fexrî. Nûçegihanê me ji Qamişlo. Ji Qamişlo em ê berê xwe bidin Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo. Dem baş Dara. Xelkê Hesekê, navenda bajêr derdora wê heta çi astê pabendî bi biryara qedexekirina hatinçûnê dikin û rewşa bazaran çawa ye? Belê, spas ji bo te Şêxo. Bi rastî yanî ev îro du roj em dikarin baran heye, baran li Hesekê yanî Pir dibare, nemaze bi şev jî dibare. Evaya jî bandora wê heye ku çûn û hatina xelkê ji xwe berê yanî kêm bibe. Yanî em dibînin roj bi roj xelk bêhtir pabendî vê yanî qedexekirina çûnê û hatinê dibin. Wekî din yanî bi geştî dikarim bêjim yanî heta astekê yanî nirxê her tiştî normal e ew buhabûna gelkî zêde tune ye. Lê yanî pirsgirêka a herî mezin di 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 vê mesela yanî Dikana û firotinê de a ku derketî ew yanî yanî wext hedidandine ino heya saet du dikan bên girtin. Ev jî yanî bandora wê çi hebû em dibînin hinek dikanê xwediyê keskayê jî dikanê xwe girtin. Ji ber çi? Ji ber gava ku xudrayê keskayê bînin dixwazin yanî demek dirêj vekirî bin dikanê wan ku karîbin bifiroşin. Lê ji saet sibeha heya saet du. Got ev keskayî van re neyê firotin, bimîne roja din yanî xera bibe, ew jî wê yanî Tadayak li wan bê. Evaya yanî ev pirsgirêka hanê bêhtirîn li Hesekê derketiye Şêxo. Belê. Gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê me ji Hesekê her wiha Sebrî Fexrî ji Qamişlo û Ehmed Sofî ji Dêrikê gelek spas ji bo nûçegihanên me ku zanyariyên rewşa bajarê Rojavayê Kurdistanê dane me. Li derdora cîhanê hejmara nexweşan bi vîrusa koronayê li gor Tenduristiya cîhanî 600,000 kes derbas kir û hejmara rewşên jiyanjidestanê bilind di bilindbûnê de berdewam in û 30,000 kes derbas kiriye. Hevdemî belavbûna nûçeyên bilez derbarê belavbûna vîrusa korona li derdora cîhanê û deverê. Metirsiya cîhanê bi nexweşiya ku tanha zêdetir ji 650,000 kes nexweş kiriye û bêhtir ji 3000 kes jiyana wan ji dest daye bêhtir dibe û ketiye di rewşeke metirsîdar de. Tevlî ku zêdetir ji 140 hezarî rizgar bûne lê ji ber nebûna çareseriyeke diyar û rasteqîn tanha metirsî berdewam e. Li gor nûtirîn amar û pêşhateyên vîrusa korona li cîhanê ku ji aliyê Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî ve tê ragihandin, ta demjimêr di duwê sibeha Yekşemê 29 Adarê amar û pêşhate li Sûriya, Iraq, Tirkiye, Îran û Herêma Kurdistanê û welatên herî bêhtir xwedan belavbûn û qurbanî wisa ne. Li derdora cîhanê hejmara rewşên nexweşiyê bi koronayê 658,347 kes derbas kiriye. Hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihiştiye 3460 kesî. Kesên ku ji koronayê rehet bûne yan jî rizgar bûne hejmara wan jî gihiştiye 141,419 kesî. Li Sûriyê wekû fermî hatiye ragihandin hejmara nexweşan pênc kes in, serbarî sê kesên din jî ku ji Sûriyê derbasî Lubnanê bûbûn her sê jî hilgirê nexweşiyê derketin. Li gorî jêder û raportên medyayî, rejîmê hîn jî amarên rasteqîn yên rewşên koronayê li deverên jêr kontrola xwe û di nav de zindan û girtîgehan de eşkere nekirine. Li Herêma Kurdistanê Wezareta Tenduristiyê di dawiya êvara Yekşemê de sê rewşên nû ragihandin. Hejmara kesên bi koronayê nexweş in gihişte 125 kesan. 70 kes jî niha di kerentiyê de ne. Du rewşên jiyanjidestdanê hene û 53 kes jî rizgar bûne. Iraqê 48 rewşên nû yên nexweşiyê û duwê din yên jiyanjidestdanê tomar kirine. Di encam de hejmara nexweşan bûye 506 kes. Rewşên mirinê jî 42 kes in. Her wiha 131 kes rizgar bûne. Li Îranê hejmara nexweşan bûye 35,408 kes, 2517 kesî jiyana xwe ji dest daye, 11,679 jî rizgar bûne. Li Tirkiyê hejmara nexweşan bûye 7402 kes, 108 kesan jiyana xwe ji dest daye û 79 jî rizgar bûne. Wilayetên Yekgirtiyên Amerîka bilindtirîn hejmar di qurbaniyan de ji destpêka derketina koronayê li Amerîka di 24 demjimêrên borî de tomar kir ku 453 kesan jiyana xwe ji dest da. Hejmara rewşên jiyanjidestdanê gihişte 1943 kesan. Di hejmara nexweşiyên nû de jî Amerîka 21309 kes di yek rojê de tomar kirine. Dibe pileya yekem de li ser asta cîhanê di hejmara nexweşan de bi 116,448 kesî. Her wiha 3219 kes jî rizgar bûne. Li Ewropayê hejmara rewşên jiyanjidestdanê 20,000 kes derbas kiriye. Li Îtalyayê bi tenê piştî mirina 889 kesan di 24 demjimêrên dawiyê de 10,000 kes derbas kir. Li Fransa jî di 24 demjimêrên borî de 319 kesan jiyana xwe ji dest da. Hejmara qurbaniyan gihişte 2317 kesî, 37575 kes nexweş ketine û tê pêşbînîkirin di her du heftiyên bên de dema herî zehmet be li ser Fransayê ji encamên koronayê. İspanya jî ketiye di rewşeke metirsîdar de û hejmara nexweşan 72,000 û rewşên jiyanjidestdanê 5812 kes derbas kiriye. Li Çînê hejmara nexweşan bûye 81,401 kesî, 3295 kes jiyana xwe ji dest dane û 74,971 rizgar bûne. Li Almanyayê jî 56,202 kes rastî koronayê hatine, 403 kes mirina, 6658 kes rizgar bûne. Hejmara qurbaniyên korona roj bi roj zêdetir dibe. Bêhtir li 220 welatî li cîhanê belav bûye. Ta niha çareseriya koronayê nehatiye dîtin. Elî Omar. Niha jî Doktor Ehmed Ebdo, pisporê rista damaran, cumlê esabiyê, ji Elmanya li gel me ye. Doktor Ehmed, dem baş. Roj bi roj hejmara tûşbûyan, hejmara pêketiyên korona zêde dibin. Me dît ku di raporta me de jî hat ku nêzîkî 700,000 kes li ser asta cîhanê bûne. Hejmarek gelekî metirsîdar e. Divê mirov çi bike da ku ev hejmar zêde nebe û li divê de bisekine divê mirov çawa xwe biparêze? Ez ê berî ez bêjim tiştkî ser vîrûsata ino vîrûs zû bela dibin di dinyayê de û vîrûsa ji wexta însan heye vîrûs jî hene ser vê erdê lê 1883 de hatin keşifkirin. Belê. Vîrûsê ê nebat hene, ê heywana hene, ê însana hene. Ê nebata di riya kêzka re bela dibin. Bes ê însan gelek ji wan di riya xwînê re û di riya pişkandinê de yanî ew piskê girêzê ê ku bela dibin û di riya kuxkêr derbas dibin û di riya xwînê jî derbas dibin. Bi rastî ev vîrûs ji gişa qewîntir e. Vîrûs wek wîna hên ser beşeriyetê derbas nebûne. Ji ber ku zû bela dibe û Û qeweta wî jî gelek e, cismê însan her kes nikare berxwedanê li ber bike. Fe ji ber wilo ro bi ro zêde dibin, ji ber ku alem jî îtîsalat jî pir bûn, yanî wek niha teyare heye cîkê dire cîkî ye, bas hene berê berî sed salî ev hereke gelek tune bû, berî 200 salî tune bû. Ji ber wilo di van sala de bêtir vîrûsat bela dibin, bakteriya bela dibin. Fe û hîn jî em bawer in wê bêlatir bibe ji ber ku niha dest pê ke. Lê divê mirov xwe biparêze jê rêkê ji Divê mirov çawa xwe biparêze doktor? Ê parastin wek niha tevgera cîhanî ya tenduristiyê yanî Munezema Sihha Alemiyê ew derdixe bi parastinê. Yanî tiştê bi niha li Kurdistanê û li Rojava û li Tirkî û li Ewropa û li Amerîka ew derdixin. Çilo mero xwe biparêze. Bawer im em ê bêjin gelek jî niha zanibin ew çilo xwe biparêze. Parastinek yek tenê esasî heye û yek dûrî hev keve. Yek ne rûneyê gelkî. Yek xwe biparêze. Her yek, her şexsek xwe biparêze. Her malbatek xwe biparêze. Û şexs muhimtir e ji malbatê. Şexs pê bikeve malbat giş pê dikeve. Fe yek çilo xwe biparêze û ji mala xwe dernekeve ku karibe ê karibin ji war biqed ji mala xwe dernekeve dernekevin. Heta dawiya Nîsanê jî xitûret wê belav bibe gelkî li gor exbara yanî li gor nûçeyan wê belav bibe. Fe vê fitrê vê mehê mero gişî ji mala xwe mero biqede mero bimîne çêtir e. Mero dûr dûrî hev keve çêtir e. Mero dûrî hev razê çêtir e. Belê. Doktor tu xwe li Elmanya dimînî, rêkarên xweparastinê li Elmanya çawa bi rê ve diçin bi giştî Kurdên me li wê derê çawa xwe diparêzin? Mamoste ez ê tişkî bêjim ev 20 roj me li vir im. Ez ji Qamişlo derketim bi rastî li li metarê Qamişlo fehs dikirin nexweş. Ez çûm Libnanê hên bêtir. Ev 20 roj 20 û çend roj hatime. Lê ez hatim Tirkî jî, Tirkî ti parastin tune bû. Wek ku tişt tune. Ez hatim Almanya dîsî wilo lê dinêrîn. Ji ber wilo niha Elmanya gehayê dor 60,000 însan. Heger di wê çaxê de xwe biparastina, merînik dilê di merî niza çi xayeta wa pê bû, lê zû xwe neparastin pa geha 60,000 însan pê ket teqrîben li Elmanya. Ro wext di wê wexte wexta ez hatim yek jî tune bû rastî pa 25 roja di dor Yanî 60,000 doktor însan heta pê ket. roja îro jî Elmanya xwe naparêze, rêkarên xweparastinê tune ne li wê derê? Na, serê sedî na mamoste. Heta niha ka niha bi rastî gelek fabrîka hatine girtin lê çûn û hatin qedexe nekirine. Hîn çûn û hatin heye li bajara basa di kêm bûye lê qedexe nekirine. Ji ber wilo hîn jî întîşar dibe. Hinek xwe yanî zatî xwe xwe diparêzin ji malê xwe dernakevin lê wila elman bi xwe Xwe diparêzin. Ev penaber wek muhacirê me, kurdê me, erebê me yê ê li van dira hîn bêtir niha em dir dadikevin carna sûkê em mecbûrî em wana bînin şerha bêtir ji elmana. Bi rastî ev tişkî gelkî ne baş e. Mimkun e di nav wana belav bibe, li kampa va dest pê kirî belav bûye, mimkun e hîn bêtir belav bibe. Yanî doktor li gorî agahiyên ber destê we tevî ku eva 20 roj in tu li wê derê ye wek ku tu dibêjî Kurd di nava kampan de gelekî hene. Rewşa wan çawa ye? Çawa xwe diparêzin? Tiştên ji wan re têne pêşkêşkirin yan na? Ê wila min yek însanê li Elmanya bi heqê wî wek heqê yekê Elman tê parastin. Her tişt ji war heye. Ne ne carna belkî di kar mal de kêmayî çêdibe lê ke tenduristî, ke derman, ke xwarin, ke parastin didin û her tiştî. Îcar tiştkî şexsî hinek pê dikin hinek pê nakin yanî. Yana. Heqê wan xelkê Elmanya ye. Yanî kampê wan jî fire ne û ne em ne dîtine kampê wan. Ne kampê ne bes ma kampê wan dîtine çi tiştê mal heye tê de heye yanî tê rahetê parastinê tê heye. Baş e doktor yanî pizîşkên kurd, dixtorên kurd yên li wê derê yanî Elmanya bi sedê hezaran kurd li wê derê hene û kesên ku regeznameyê jî wergirtine. Ew bi karê xwe re nabin yanî agahdar nakin ku divê kurd Divê mirov xwe biparêze, nexweşiyeke êdî nexweşiyeke dûr dirêj e. Yanî ew bi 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 em bêjin bi karê xwe, bi erkê xwe baş ranabin pizîşkên me li Elmanya? Mamoste bi rastî ez têm vir û ez vedigerim ez li Qamişlo kar dikim. Lê li vê dekê gerek hebin, gerek tişkî wilo hebe, gerek ev kampanyan hebin, kurda we'î bikin, malê kurda li vir hene, cî hene gerek we'î bikin lê ez vî tiştî gelkî nizanim bi rastî lê gerek Baş e. Doktor pirsek di vir de heye, kesên ku cigara dikêşin şîretên te ji wan re çi ne? Çawa divê xwe ew ew kesên ku cigara dikêşin çawa xwe ji vê vîrusê biparêzin? Mamoste çixare jî û kuhûl jî û gelek tiştên din hene adet ne baş hene bi rastî ev ê ku çixara dikişînin kuhûlê vedixwin ev îmonîtêta wa kêm dibe menaa wa kêm dibe ev bêtir li wa dike bêtir li wa dixîne nexweşî heger bê ser wana hûn zanin nexweşî carkina bi hinka re wek grîpkê besît derbas dibe wek şewkê derbas dibe. Cem hinka gelkî qewîn derbas dibe û teban ê nexweşiyê dijî bar hebin, nexweşiyê ne baş ew hîn bêtir xerab dibe. Bi sê çixare dikişîne ku qihûlê ev ne baş e bi rastî meneha wan kêm e, bêtir mumkin e tehdê nexweşî li wan bike. Fejwerûno gerek di vê fikrê de yek li xwarina xwe, razana xwe, li vexwarina xwe, li çixare, dev çixara berde yanî firsetekê însan dev ji adetên xwe yî ne baş berde. Va vê fitra ku însan ji mala xwe dernakeve gerek li adatê xwe vegere tişt miştên xwe bixeyrîne. Doktor beriya ku em derbasî stûdyo bibin, nûçeyek hate belavkirin li Sûriyê tevî ku hîn heta niha nehatiye tekezkirin, jineke ducanî bi vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest da. Ew jinên ducanî çawa divê xwe biparêzin û yanî xwe jî û cenînê xwe jî biparêzin ji vîrusê? Însan giş jî siwan pîrek bi, zilam bi, ducanî bi, neducanî bi, jin bi, keç bi gerek xwe biparêzin. Nefsa parastinê ye. Lê wexta ku yek ducanî bi yanî nefsik dibin du canî dibi du nefsa dikuje. Ku yek wefat bibe wek du wefat bibin. Gerek hîn bêtir li xwe miqate bi. Ew gerek ji malê dernekeve her tişt jê bê malê dûrî nexweşiya kir, dûrî sermê bikeve, ê ku nexweş neyê cem, wilo xwe biparêze. Yana ev parastin ji gişan wek heve, tişkî taybet ji wan tune ye. Wek vê qalimê divê xwe biparêzin. Baş e. Doktor, yanî em ketin werzê biharê, piştî wê havîn tê, ew germa havînê û germa biharê wê karibe vê vîrusê bişkîne û hejmara ku tûşbûyan yan jî pêketiyên koronayê rawestîne? Mamoste zanî germ tişkî baş e bi rastî germ hebkî sermê menaetê zeyîf dike germ hebkî tehdêl menaetê nake lê va niha welatin hene germê jî niha li wa çêbûye niha ka li cîna jî heraret germ e û lê çêbûye belkî kêmtir bike Lê ino bisekinîne zehmet e ev. Înşallah bisekine heta wê çaxê. Lê mumkin e kêm bike. Bes ino tesîrê nake. Dûr ev vîrûs vîrûskî nih e. Kevnî nih e. Kevn bû xwe nih kiriye. Kes nizane ser wî nabê. Ev çilo dimeşe kes bi aqilê vî vîrûsî nizane. Bi wê çi ku çi neke bi rastî mirov hîn nizane. Lê germ em nabê wê tehdê bike. Belkî em ino fêdê bike. Bes belkî tehde kêm bibe ho. Belê. Doktor gotina te ya dawiyê şîretên te ji Kurdên me re tevî ku hevkarên min digotin ku ji Elmanya ev e 20 roj in tu li Elmanyayê ê bibore me nizanî ku yanî cihê niştecînbûna te li Qamişlo ye. Çi Kurdên Rojavayê Kurdistanê çi Kurdên vê derê be ji bo mirovayetiyê yanî nameya te çi ye da ku xwe biparêzin xwe ji vê veyrûsê biparêzin heta ku çareseriyek tê dîtin. Tamam. Mamoste bi rastî ji texelê mirov em jî ji a tevgera tenduristiya a cîhanî Munezema Sehha Alemiyê û ne ji Kurda tenê re wek gote got ji mirovatiyê re gişî re ji her kesî re her kesî re tiştik tenê heyî parastin feqet derman ji vê nexweşiyê re tune Bes parastin, yek li malê xwe biparêze, di hundirê malê de heger mecbûr be derkeve vegere, zû xwe bişo, waçeke xwe zû bigere, heta qundera xwe bo tatêxnikê xwe de derbasî hundir neke ji derve bihêle, destê xwe zû bişo. Ya spîrto mueqîmat hebin, dezenfeksiyon hebin cem wana îstîmal bikin. Wilo wê karibin xwe biparêzin. Ya na guh nedin xwe têkevin nav milet û li li basa teyara herin û bên çûn û hatin hebe îhtîmal bêtir dibe. Ev tenê ev ev vê ku wana biparêze. Yanî tiştê din giş ti derman tune ne wan biparêze. Xwarina wan baş qebe, tiştê wana destê xwe nedin çavê xwe, devê xwe yek pişkiya kemama ev maska deynin wexta guherin cîkî gelek milet hebe maskî ji xwe re deynin ber devê xwe ew jî fêde bike û parastin yek dernekeve mala xwe be. Belê. Gelek spas doktor li ser şîretên te û agahiyên te. Em jî bêvî ne ku xelk pabend bin û li malên xwe bimînin. Doktor Ehmed Ebdo pisporê rista damaran cumlê esebiyê gelek spas Ji bo zanyarî û agahiyên te. Belê temaşevanên hêja bi vê awahî jî em gihiştin dawiya bultena xwe lê wek ku Doktor Ehmed amaje pê kiriye ku em jî bi hêvî ne ku hûn jî li malên xwe bimînin û rênmayên xweparastinê li ber çavên xwe bigirin. Gelek spas ji bo şopandina we her şad û bextewar bin.